Hata ragihandinê guhar du welatên Amerîka û Tirkiye gihîştin li hevhatinek hevbeş derbarê devera aram ya ku tê pêşbînîkirin gul Kurdistana Sûriye û Bakurê Sûriye were avakirin. Malpera Basî Newsê li ser zarêjêderekî xwe eşkere kiriye got Amerîka û Tirkiye li ser sê xalên hevbeş derbarê devera aram li Kurdistana Sûriye li hev kirin. Lê li ser du xalên din jî nakok bûn. Here li gorî zanyariyan got her du welatan li ser bi navkirina wê deverê bi navê devera aram erê kirin. Got sînorê wê ji Cerablus dest pê bike heta endî wera Kurdistana Sûriye li ser sînorê Herêma Kurdistanê be. Her wiha li ser avakirina qedexekirina firînê ji aliyê Amerîka li wê deverê li hev kirin. Her wiha tekezî li ser nevegera rejîma Sûriye û hevalbendên wê yên Rûsî û Îranî ji bo rojhilatê çemê Feratê kirin. Malpera navborî serbar kir û got her du welatan li ser du xalan nakok bûn. Yek ji wan li ser kûrbûn û berfirehbûna vê devera aram. Her wiha li ser rola çekdarên Sûriya Demokratîk û PYD du wê deverê de. Tirkiye hewl dide got devereke aram li Kurdistana Sûriye ava bike bi kûrbûna 30 heta 40 kilometrî ji bo dûrxistina çekdarên PYD ji sînorê xwe bi Sûriye re. Got Tirkiye wan çekdaran wekû baskê PKK li Sûriye dibîne. Piştî biryara serokê Amerîkî Donald Trump bi vekşandina hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriye hêviyên Tirkiye mezin bûn bi avakirina devereke aram li gorî şert û mercên xwe û dibin serpiriştiyeke Tirkî de. Lê ev yek îddia niha ji aliyê Amerîka ve nehatiye erêkirin.